Vê mijarê digel berêz Xalid Xoce, Serokê berê yê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opsiyona Sûriyeyê li Istanbulê gotûbêj dikin. Bizanibîn wê Tirkiye, hikûmeta Tirkiyeyê ya Serokatiya AK Partiyê û MHP'ê wê çi bersivek ji bo opsiyonekê hebîtin ku 11 sal e piştevaniya wê diketin, maddiyen, meneviyen. Berêz Xoce êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Tê çaverêkirin ku hikûmeta Tirkiyeyê, hikûmeta AK Partiyê wê çi bersivek hebîtin ji bo opozîsyona Sûriyeyê ku 11 sal e maddiyen, meneviyen seporta wê diketin. Belê, bêguman opozîsyona Sûriyê hel dilgiraniya xwe ji vê nêzîkbûna yan jî ev pêngavên asayîkirinê di navbera hikûmeta Serokkomarê Tirkiyê Erdogan û di nav û li gel hikûmeta Sûriyê ji ber ku Erdogan hêlên sor hebû ser rejîma Sûriyê û piştevaniyeke vekirî ji ya Erdogan ku digot digot jî ku ez ê derbasî mizgefta Emewî bibim û lê her tişt berovajî jî bû niha jî behsa Berêz Erdogan behsa asayîkirinê li gel Beşar Esed dike û dibêje jî ku tu cihê dilgiraniyê tune di siyasetê de lê ez dibînim ku ev tişta ku dibe bi fişara Berêz Putin e. Putin dixwaze ku çîroka serketinê ji ji Sûriyê derkev piştî şerê Ukraynanê. Ew ku a her du aliyan dehf dide ji bo asayîkirinê lê eger em bibînin ji wan karvedanên Esed, rejîma Esed ne karvedanên erênî bûn hemberî Erdogan. Her wiha dixwaze Erdogan dixwaze ji Putin re nîşan bide ku dixwaze nêzîkî Esed bibe. Ez dibînim jî ku berjewendiyên hevbeş hene di navbera Rûsyê û Tirkiyê û pêwîstiyeke Tirkiyê ye ji bo pêwîstiyeke Erdogan e ji bo piştevaniya Putin beriya hilbijartinan. Lê di heman demê de Erdogan naxwaze vê nêzîkê nêzîkbûnê naxwaze. Dixwaze ji Putin re bêje ku ew tişta li ser min kir. Baş e. Kewate tê pêşbînîkirin ku Erdogan opozîsyona Sûriyeyê bikete qurbaniya başbûna peywendiyên xwe digel Beşar Esedî? Ez dibînim ew ew daxuyaniyên ku ji wezîrê ya wezîrê derve yê Tirkiyê Çavuşoglu ku gotibû her wiha wezîrê bergiriyê Hulusi Akar ku ew ji dest ji opozisyonê bernadin û dê berjewendiyên wan biparêzin. Lê eger em bibînin di di dirêjahiya desthilata Erdogan de ew çi daxuyanî yan jî helwêstek siyasî ku ku bi berovajî wê kiriye çi li ser opozisyonê be yan jî ya Cemal Xaşiqçî yan jî opozisyona Lîbî yan jî opozisyonên din di dawiyê de ji hemû helwêstê xwe vegeriya. Divê ku opozisyona Sûriyê hişyar be eger ev pêngavên asayîkirinê berdewam bin. Baş e, yek ji zanyariyên ne fermî Berêz Xoce belav bûyne ku di civîna Moskoyê de yek ji xalan ev e bûye eger peywendî baş bibin civîna lûtkeyî di navbera Beşar Esed û Recep Teyip Erdogan bê sazkirin divê opozîsyona Sûriyeyê bi temamî ji Tirkiyeyê bê dûrxistin û dijatiya xwe bi fermî ji bo opozîsyonê rabigihînin. Ev rast e, ev ê bibe emrê waqe. Ew daxwazin yên Beşar Esed ji destpêkê ye ku ku artêşa Tirkiyê ji bakurê Sûriyê vekişe, her wiha piştevaniya xwe jî li ser opozisyonê rake, opozisyona Sûriyê ji aliyê Tirkiyê. Her wiha ev e, ev mercên Sûriyê ne, ne nû ne, berdewam in û kevn in. Erdogan dixwaze beramberî asayîkirinê bi Beşar Esed re ku hevkariyek di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê hebe dijî hêzên Sûriya Demokrat lê di beramber de em dizanin ku ev babet nasan e ku Erdogan dest ji piştevaniya opozisyonê berde, divê ku Beşar Esed hevkar be li gel Tirkiyê dijî HSD, her wiha Hêzên Sûriya Demokrat ji aliyê Amerîka hatiye parastin, ne doz di destê Rûsya de ye, ne di destê Esed de ye, parastineke Amerîkî jê re heye û çi pirsgirêkek tune ye cem Esed ji HSD, pirsgirêk ya Tirkiyeyê ye. Ew Esed hemahengiyê bi Hêzên Sûriya Demokrat dike. Ew babeta ku li ser HSDê ev tişt bê kirin di li ser hesabê opozisyonê ev ne babeteke asan e, ne di destê her du aliyan de ye. Baş e. Tu cenabê te serokê berê yê Îtîlafê bûy, Îtîlafa Opzisyona Sûriyeyê. Eva niha tê kirin Rûsya navbeynkariyê diketin. Rûsya dixwazîtin peywendiyên her du aliyan baş biketin. Êdî di Sûriyeyê de jî bi giranî Emrîka heye. Ev çend sal in qaîdeyên Emrîka li wê derê ne. Siyaseta Emrîka di nava Sûriyeyê de heye. Destwerdanên Emrîka hene. Yanî bi sanahî ye Emrîka rê bidetin ev her du aliye rêk bikevin û îtir Emrîka ji aliyekî dike dabinin yan jî hesabê ji Emrîkayê raneken. Na, ew ku min behs kir di bersiva xwe ya berê di Amerîka ew babeta siyasî û serbazî li Sûriyê hikûm dike. Putin li Sûriyê lev û tevgerê dike di çarçoveya glopa keska Amerîkî. Peymanek navbera Amerîka û Rûsyê heye ji bo aramkirina rewşê piştî şerê Ukrayna. Joe Biden, Serokê Amerîka got ku ew peymana di navbera Rûsyê û Amerîka li Sûriyê nayê guhertin bi wê wateyê ku glopa kesk ya Amerîkî ji bo Putin ku rola polîs bibîne ew jî berdewam e ku erêniyeke ya Îsraîlê û welatên Erebî heye di rola Putin li Sûriyê. Berovajî rewşa li Ukrayna her wiha erêkirineke Amerîkî Bi vê yekê jî ev babet gehiştiye ku Amerîka bi nav dike hevpeymanên xwe, mebesta min jî HSD ye. Ev glopa kesk dê bibe hêleke sor. Kawate nizanim baş min fêm nekir. Amerîka wê razî bibîtin peywendiyên Şamê û Enqereyê baş bibin, yanî Amerîka dê temaşekar bîtin yan jî Amerîka rêgir e li hember vê yekê? Ew daxuyaniyeke zelal heye ji aliyê rêveberiya Amerîkî ku ew dijî peywendiya bi Esed re ne û her wiha yasayek jî derketibû ku 10 roj derketî ew jî girêdayî Keptagon e ku Esed şahê muxederata yê li li Sûriyê wek Pablo Escobar niha jî di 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 yasayên Amerîkî de Esed zilamekî yê îsabeyan e û ew çi peywendî Li gel vî zilamî dê pirsgirêkan çêbibe Baş e, berêz bi aliyan Xoca. re. Ev doz bûye dozeke gev. Belê. Pirsyarek heye, pirsyareka giştî ye. Yanî di cadeya siyasî de şêweyekî giştî tê kirin li Sûriyeyê û li derveyî Sûriyeyê jî. Dibêjin çima 11 sala Erdogan piştevaniya opozisyonê kir, madîyen, manewîyen û Beşar Esed wek tawanbarê şer da naskirin, got ew terorist e, divê ew bê dadgehîkirin, divê ew li ser hukmî bê ladan. Ji nişkekê ve çi çêbû yanî? Çi li Sûriye hat guhertin? Îtir 360 plan Erdogan vegeriya piştê û dibêjîtin divê peywendiyên me asayî bibin û Sûriye welatekî pêşketî ye û welatekî cîran e û di berjewendiya Tirkiyeyê de eger peywendiyên me asayî bin. Yanî çi çêbû? Bo çi ji nişkekê ve ew biryara hatiye dayîn? Ev heze dirûst bûe. Ez. Na ez wek wek pirsa pêşî de jî got ew guhertin di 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 helwesta Erdogan de hatiye guhertin çi ji rewşa Esed ku ji rûxaneke temam de bû yan jî ew muadeleya li Sûriyê heye wek min got Berêz Erdogan pêwîstiya wî bi Putin e û bi piştevaniya Putin e beriya hilbijartinan û bi vê yekê jî Putin dixwaze ji ji Erdogan û ji Esed ku ku li hev nêzîk bibin ku bi vê yekê Putin bigihê wê çîroka serketinê li Sûriyê. Berûva jî wê rewşa li Ukraynayê ku di paşketinê de ye. Ew serketina li Sûriyê, ew çîroka hanê dibe ku hin moralekê bide wî. Ev babet ne girêdayê Tirkiyê ye, bi derecayekê jî girêdayê Putin e. Bi vê yekê jî Esed Dilgiraniya xwe ji vê nêzîkbûnê aniye ziman û wî bersivek jî daye ku ku daxuyanî arasteyî Erdogan kiribû di dema civîna li gel efserên xwe. Ew li gorî îradeya Amerîkiyan tevgerê dike. Nikare çûpên gavan bavêje li Sûriyê. Eger erêkirina Amerîkî girt ew tiştek din e. Karvedanên Esed ne erênî ye li hember Baş e. Berêz Xoca, eger kurtî bersivan bidey, eger bêtin, girîmane bîtin, peywendiyên Sûriya û Tirkiyeyê asayî bûn, çara nivîsa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê wê çi bîtin? Ez dibînim ne tenê Kurd dê rewşeke tevlihev li Bakurê Sûriyê hebe, li cem Kurd û Ereban. Her wiha li cem opozisyona Sûriyê ku li Bakurê Sûriyê heye ku 50 milyon kes opozisyon e li wê de ku li xwepêşandanê xwe jî di îna borî de nîşan dan. Her wiha daxuyanî jî hebû Ya Encûmena Sûriya Demokrat ku dest dirêj dike ji bo serkirdeyên şoreşê li Bakur ji bo nêzîkbûna vê yekê li dijî Erdogan û Esed. Lê hin bersiv hene erênî he tên wergirtin ji aliyê çalakvanên opozisyonê ku eger rewş wiha be em dê nêzîkî Hesedê bin. Ev jî rewşeke tevlihev e. Di praktîkê de kes Nêzîkî aliyê din nabe di vê rewşa tevlihev de ku jêr ku Amerîka û Tirkiye û Rûsyê kontrol dikin vê rewşê. Birêz Xalid Xoce, Serokê berê yê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opzisyona Sûriyeyê ku li Stenbolê digel me bû gelek spas.